Li navçeya navendiya dîrokî ya Diyarbekirê Sûrê van rojan metirsiya vîrusa koronayê di asteke xeter de ye ku bi vê yekê ve girêdayî jî ji 80 zêdetir xaniyên nav Sûrê hatine karantînakirin. Di van xaniyan de jî kêm zêde 1000 welatî dijîn. Rewşa welatiyan û çavdêriya pabendbûna karantînayê jî ji aliyê muxtarên taxên Sûrê ve tên şopandin. Yek ji taxên ku gelek xanî tê de di karantînayê de ne, taxa Îskender Paşayê ye ku muxtarê taxa Îskender Paşayê Muhsin Sanay dide zanîn ku peywira şopandina karantîna ji aliyê dewletê ve bo muxtaran hatiye dayîn û ji ber ku alîkarî bo welatiyan naçe, welatî jî giliyên xwe li muxtaran dikin û bertekên xwe dijî muxtaran nîşan didin. Sadece göreva me çi li malê ne li malê ye. Ama wexta em derin mala ew kê daxwaziyê wan heye. Daxwaziyê wan yanî ji xwarinê, ji vexwarinê, ji hemî tiştê wan ji me dixwazin ka îmkanê me tune ye. Yanî em bêjin çikî kê em karibin ji wan re alîkarî bikin tune. Yani vê ew kê vê alî de yani belediye, valîlik, sosyal yardımlaşma, Kızılay evana van ayda wexta vana sağlık müdürlüğü vana çavek bikevin karantînayê yani vana van ihtiyacê wan bînin bidin devê derî Wala roj heye belkî em em derin namîne dijmînê me didin yani em bi hev re li hev dixin. Zonî çiyê bige. Welatiyên di nav Sûrê di karantînayê de wextê xwe derbas dikin jî amaje dikin ku piştî roja yekem a karantînayê êdî pêdiviyên wan nehatine dabînkirin. Welatiyê bi navê Seyîdxan Gidîcî yê ku di malbata wî de heft kes hene dibêje ji hefteyekê zêdetir e tevî malbata xwe di karantînayê de ye û her çiqas bang li rayedar û saziyên fermî kiribe jî ti kesî serdana wî nekiriye û pirsa pêdiviyên wî nehatiye kirin. Îro em ne roj karantîna kêmasê me her tişt heye kesek tişt ji me re nayne kî. Yani kesek nayne tiştekî ne av ne nan ne tu xwarin ne vexwarin em te malê de ne. Ma ne ceza yekî ceza vî nan dine meriv av dine meriv. Êsîr kampiye jî av dine meriv nan dine meriv. Ne êsîr kampiye ne ceza viye. Em tişkî fehm nekir yani. Yani em heft heft vê derê jiyana me yani em vê derê ne du heb nexweş in em te pêra hundir da mane yani. Ne kes halê me dipirse ne kes dibêje hûn tî ne ya birçî ne. Ne ro mal nabe. Ne ro karantîna kes kî nehatiye baba. Tek doktor hatin rokî ilk gün geldiler. Sonra nehatin bize careke nehatin. Ambulans vekirin gotin ne ya nikarin verin önce gotin sonra şer kirin hatin. Di navçeya Sûra Diyarbekirê de li taxên wek Lalebey, Îskender Paşa, Elî Paşa û Ziya Gökalpê proseya karantînayê berdewam e û kesên bi vîrusa koronayê ya destpêkê ketibin, 14 rojan dimînin karantînayê de û kesên bi vîrusa korona ya varyanta deltayê ketibin jî 21 rojan dimînin karantînayê de. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.